vebin. Nefs sekiz. Nefs sekiz. Nefs sekiz. Nefs sekiz. لو ما حدا عنده حربة قليش. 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 Bravo sare, peşamara gidiyor. Ev pêngava ji bo kampa Holê 25 tebaxê de dest pê kir heta 7 Eylûlê. Em ketin merhelakî nû ji bona ev pêngavê û şêwazê pêngavê hat guhertin. Ji ber ku Daeş wisa ye xwe bi zû wisa nê ku em wekî bêjin Kurda firsend dibîne xwe careke dîne ji bo êrişan ji bo qetlîaman çê bike ji bo hovitiyê xwe li ser gelê me bîne ew tumî firsendan delindirme dike. Ji ber we jî piştî pêngava kampa Holê û dewamkirina wê heta roja me hîro şêwazê wê hate guhertin lê feqet tu caran tekoşîna me li hember Daeşê wê raneweste û ranewestiyaye. Operasyonekî lêgerînê hate çêkirin ji ber wê çende jî ew qasa cebxane ku di wê derê de dabûne veşartin ji bo êrişekî li Til Himisê de dest pê bikin û heta bajarokê Holê û menteqê xwe bela bikin careke dinê û êrişê xwe li pêk bînin û aramiya gelê me xira bikin. Ji ber wê çende jî hêzê me her tim amade ye ji li hember êrişê wisa û li ser agahî germ bi kêlî kêlî ji ber ku em dişopînin li hember Daeşê we tu caran bêdengbûnekî me nemîne. Her tim lêgerînê me, tekoşîna me li hember Daeşê we dewam bike. Ji bo ku aramiya gelê xwe em biparêzin, ji bo parastina gelê xwe em daha xurt bikin, her kêliyekî ji wê şopandinê me li ser wan çê bibe û ji bona we jî ew qasanî cebxane û erebê wanî teqemenî ku ve rojê dawê de dixwastin dîsanî careke dinê ji dinyayê re bidin diyarkirin ku êrişê xwe hovane qetlîamê ku li ser gel çawanî pêş dixîne careke dinê hêzê me qesede lêgerînekî bi kêlî kêlî şopandin û va dehşiyana girtin û kuştin û cebxanê wan dest danîne ser û girtin û hin jî lêgerînê me li hember wan dewam dike.